Em ê ji Dêrhafirê dest pê bikin li ser riya Dêrhafirê û Helebê. Di van demên dawî de çeteyên dagirkeriya Tirk ne tenê xelkê direvînin û asteng dikin, her wiha li vê dawiyê jî êrişên xwe li ser deverên sivîlan, li ser xelkên sivîl pêk anîne. Duh bi şev piştî saet heft êrişeke dijwar li dijî gundê Imtîna yê girêdayî gundewarê Dêrhafirê pêk hat. Di encama vê êrişê de komkujiyeke mezin pêk hat. Heft sivîl hatin şehîdxistin û çar jî bi giranî birîndar bûn. Di vê derbarê de Hêzên Ewlekariya Hundirîn got ku ev sûcên ku pêk hatine wê bê hesab derbas nebin. Her wiha di heman çarçoveyê de çarçoveya xweparastinê de jî Hêzên Sûriya Demokratîk bersiv dan. Em li detayên vê komkujiyê bi hev re lê temaşe bikin. Ev der Dêr Hafir e, li pêşiya nexweşxaneyekê ku xelkê deverê li dora şehîd û birîndarên xwe ne. Doh îvara şemiyê li herêma Dêr Hafirê ku li rojhilatê Helebê dikeve bûyereke bi êş qewimî. Çekdarên hikûmeta veguhêz a Sûrî wekî her carê bê ser û ber gule û top li malên sivîlan barandin. Bi taybetî êrîşa çekdaran li dijî gundê Umtîna yê li gundewarê Dêr Hafirê pêk hat. Hêzên Sûriya Demokratîk Qesedê ku ew wê herêmê diparêze derbarê van êrîşan de daxuyaniyek bi raya giştî re parve kir û got, Çekdaran pêşî êrîş bi belafirên bê mirov ango dronan pêk anîn. Pişt re bi rengekî zêde top li gundê Umtîna barandin. Di van êrîşan de malên xelkê hatin armancgirtin û di encamê de komkujiyeke mezin pêk hat. Ji ber êrîşan di nav de zarok û jin heft kes şehîd bûn û çar jî birîndar bûn. Emîne Mihemed Lezawî 75 salî, Fatima Heye Ebêd 65 salî, Emîne Mihemed Hemze 22 salî, Aîşe Hemze Ebêd 18 salî, Hemze Ebêd Rezaq çar salî, Ebdilxenî Rehmen Ebêd yek salî, Rehef Hisên Lezawî 23 salî. Kesên birîndar jî ev in, Cuma Hemûd El Mihêsin 60 salî, Meryem Hemûd El Mihêsin 55 salî, Helîma Mehmûd El Mihêsin 65 salî, Emîna Hemûd El Emûra 20 salî. Qesedê da zanîn ku ev êrîş bi zanabûn li dijî xelkê herêmê pêk tên. Hêzên Ewlekariya Hundirîn a Herêma Bakur Rojhilatê Sûriyê derbarê vê komkujiyê daxuyaniyek da û got, Ev komkujî wê bê hesab derbas nebe. Ev sûc li rêze komkujî û binpêkirinên sîstematîk ku çete pêk tînin zêde dibin. Armancê şikandina îradeya gelê me û belavkirina tirsê di nava sivîlan de ye. Em ji şîniyên xwe re dibêjin ku em ê hesab ji berpirsên vê komkujiyê bixwazin. Hêzên Ewlekariya Hundirîn civaka navnetewî bi xemsariya ji parastina sivîlan bi nav kir û got divê bi erk û perpisyariya xwe ya parastina sivîlan rabe. Dawiyê de hêzên ewlekariyê sersaxî ji malbatên şehîdên vê komkujiyê re xwest û ji birîndaran re şefaya lezgîn xwest.